Bînerên hêja merheba. Em bi bernameyek nû ya kanala Kovara Zarema bi hev re ne. Îro mêvanê min Pêşrev Mihemed e. Ev bernameya me ye duyemîn e em bi Pêşrev Mihemed re çêdikin. Pêşrev Mihemed Kurdekî ji Silêmaniyê ye, nivîskar û lêkolîner e. Niha di Almanyayê, Berlînê dijî. Pêşrev Pêşrev merheba, tu bi xêr hat. Merhaba. Gelek spas. Pêşrev kitêbek te nû derket. Kurd û tecrübeya bêdewletbûnê ji Hegel heta Fanon fenomenolojiya bindestiyê. Bi Kurdî û Îngilîzî derket. Bi rastî min meraq kir yanî kitêbeke derbarê Kurda de û Hegel tê de ye. Gelo Hegel ji bo me Kurda wek fîlozofekî sedsala nozdemîn Hegel ji bo me Kurda çi dibêje îro? Kerema xwe dikare hinekî behs bike. Ya gelek spas pirsiyarekî pirsekî gelekî giring e bi rastî yanê hevalên din jî gotine okey çivana çima navê Hêgilê li ser pertûkê heye li demekî de pertûk derheqa Kurd û Kurd e Kurdbûnê derheqa netewebûnê derheqa hoşmendiya neteweyî û derheqa bêdewletbûnê Kurdê Hêgilek jî feylesûfeke Elmanî li tiyora postkolonyalizmê jî de wekî feylesûfeke spî dê xwe ya kirin û bo mirivên kî ku rengîn e tiştekî negotiye bi taybet wekî me li ser Kurdan li ser wekî mînak li ser Efrîkayan hin tiştên negatîv gotine lê li ser me Kurdan ne pozîtîv ne negatîv hîç negotine ne erênî ne erênî hîç negotiye û heta navê Kurdan jî nebihîstiye. Ez nizanim bihîstiye an jî nebihîstiye. Lê gelo navê Hegel çi dika li Kurdistanê? Yanî min wan ew pirsyar jî li min hatine kirin. Lê ege heke bixwazim bi rastî kurtasî par ew bikim çi dibêjin yanî bersiv bidim. Ez wekî wekî jiyannameya kesiya xwe ez bi ciwanî dema ku xurt bûm heya îro jî têkeliya min bi felsefeyê Hegel têkeliyeke yanî çawa ye kûr e. Yanî heta li dema ku em li Silêmaniyê jî dijiyan komeke ciwanên me hebûn komeke biçûk bû hemû ciwan bûn em pirtûkên Hegel dixwîn bi hev re rave dikir li Kurdistanê li Silêmaniyê yanî. Ew tişteke dîrokî ye li cem min heya niha hatiye. Lê ez bêm ser bersifa pirsyarê pirsa te bidim. Bona çend sedeman bi rastî min Hegel hilbijartiye. Hegel wekî destpêk û kotayî ye fîlozofiya modern, fîlozofiya nû, rojgarê nû. Hemû felsefeyê cîhanî li xwe re cem kiriye, yanî ko kiriye. Ew yek e, ew xalek e. Du, Teoriyên ku Hegel derheqa civatên nû, civatên modern gotiye, bi awayekî hîç feylesûf, fîlozofekî dinyayê nehatine gotin borî û heya îro jî bi rastî karê xwe dike. Yanî heye heta eger em li akademiya li jîngeyê roşinbîrî, întelektualî mirv xwerawa lê bibin, rojava lê binêrin, Hegel Tenha feylesûfeke ke li her feylesûfekî din zêdetir dê behskirin, li ser vî dên nivîs dên behskirin. Lê ez sedeman bibêjim çima Hegel bona Kurdistanê bi taybet. Yek ji wan sedeman bi rastî ez vegerêm bona gorî ku basî dewletê bikim, basî tiştekî din bikim. Hegel feylesûf pirtûkî herî benav û dengê xwe şakarî xwe bi navê Fenomenolojiya Ruh nivîsiye li salê 1806. Lew pirtûkî de geştekî dûr û dirêj heye. Sefereke dûr û dirêj heye ku tu dikarî bêjî odîseya modern e. Çawa tak, tak kes ferd li xwe dest pê dike, hoşmendiya xwe dibîne ez wekî ferd çi me û dawî ez li civatê de çi dibim, dawî têkeliya min bi xwe bi min çi ye, dawî têkeliya min bi mirvên serdest û mirvên bindest çi ye, ew têkelî çawa dên çêbûn, piştî wê yekê ez têkeliya min, hoşmendiya min bi ayînê, bi oliyê çi ye, ew wisa wisa diçe heya ku diga dewlet. Belê. Ruh rehay an jî absolute spirit bi îngilîzî wisa dibêjin, min bi soranî ruhê reha danaye û ruhê reha li cihekî din Hegel rave dika yanî dewlet. Ew bi aliyekî lê lew pertûkî de du tiştî zêde zêde giring hene ez bona Kurdistanê min bi kar anîne. Yek ji wan bi min bi soranî gotiye danpiyananî dûlayen. Danpiyananî dûlayen bi îngilîzî dibe mutual recognition bo kesên ku kirmancî xeber didin soraniya û Nasîna nasîna beramber. Ew yek, didu diyalektîkî serwer û xizmetkar. Hegel li cihekî dibêje her kesek, her takek, du tak li hember hevdu westan. Ew du tak eger hevdu nas nikin bi awayekî yeksan, bi awayekî yanî wekî du mirov li astî çavê hevdu, hevdu nas nekin, Ew du takê ku bindest e, ew takê ku serdest e, ew kesê ku serdest e û ew kesê ku bindest e, ya serdest bindest na nas nake. Nexwaze jî nas bike. Ew qasî yanî de te dicerbîne dicerbîne her roj ku takî bindest nas nike lê dema ku takî bindest nayê naskirin bi awayê takî mirvên serdest, ew mirvên serdest tûşî dûçarê corek li Paronaya û melankolî dibe, dûçarî corek lew dibe, ew jî li xwe azadbûnê dûr dikeve. Wisa xwe dibîne ku azad e, serbest e, lê bi rastî li hoşmendiya xwe de, li saykolojiya xwe de mirvekî ew jî girtî ye. Îdeolojiyek, aîdiyayek, têgehek wî zîndanî kiriye. Heke ew du li çivatan de eger du çivat yek serdest be yek bindest be eger hev du nas nekin çivatê bindest jî neyête çi astê sivatê serdest li bindestiyê nêt derve ew du çiva çivatê serdeştî ne azad e. Min çawa ew li Kurdistanê bikar aniye. Dêm derheqa mijarên wekî mînak Îran û Tirkiye bikar dînim li gel Kurdistanê. Tirk û bi taybet ez zêdetir fielda min jîngeya min Îran e ne Tirkiye çun zêdetir li ser Îranê ez dixebtim. Li Îranê de her tem wisa dibêjin, em wilateke azad in, em wilateke rast em mela li deselatin, îslamîst li deselatin lê ji şaristaniyeta xwe wekî şaristaniyetekî gelekî dûr û dirêj kûr li dîrokê de dibînin, xwe heta tenanet wekû serdesttir li mirvên Ewropayê jî dibînin. Li her cihekî jî wisa dibînin ku Ewropayî şaristaniyetî li wan standiye, li wan hîn bûye. Lê Heke em dîroka nû ya Îranê bibînin, lê binêrin, dîroka nû ya Îranê li dînastî, li binemalê Qacar diçe bo paşayetî, li paşayetî dawî paşayetî xilas dibe diçe bo Komarê Îslamî, carekî din dema ku şorişa Jîna çêdibe Îranî her dubare li dem li cem sloganên paşayetî cem dibin, li cem kurê Reza Şah dubare cem dibin. Heke em 200 salî dîroka 200 salî Îranê lê binêrin, Dûreka 200 salî Îranî bi hîç awayekî ber bi dîmokrasîbûnê, ber bi azad, civateke azadbûnê neçûye, wekî bazineyek her tim xwe dubare dike. Çima xwe dubare dike? Çun lew civatî de tiştek heye, dagîrkariyek heye, civatek bindest kiriye, civatek biriye ser. Bona ku civatî bindest bimîne, Çînek li ser ve her tem dixwaze wisa îdeolojiyek parve bike bêje hûn baladest in, hûn serdest in, hûn azad in, hûn li her mirvên din ên dinyayê çêtir in, bona wê çi tiştê jî mirvên xwe jî diçewsîne. Wekî mînak ez em hemû dizanin rast e Îran wilateke serdest e Kurdistanê jî dagîr kiriye lê mirvên Îranê jî bindest in li bindesta çivata xwe de li bindesta mula û îslamîstên xwe de lê Di heta ku rojekî negen ew têgehîştin ku em li gel mirvên din ku em wan bindest kiriye hevdu nas nekin bi awayekî demokratîk, bi awayekî yeksan beramber hevdu nas nekin, ba em mînak kurtasî bikim. Ez Îraniyek heye ew jî li heman demê de ez jî hem Kurd im, tu jî hey Kurd î. Îranî min wekî bûnek nebîne, wekî bi wicûdek nebîne ku serbest e, azad e, Xwedên hoşmendiyê xwe ye, hoşmendiyê serbestiyê xwe ye. Min wisa nebîne, ew mehkûm e, neçar e li dîrekê xwe de ew baziney daxira, baziney girtî her tem dubare berhem bihêne. Hegel teoriyekî nû bona dewletê beremaniye, dibêje her civateke medenî, her civateke sivîl Bi bê bûnê dewlet çênabe. Çawa çênabe? Li dervey dewletê de ne azadî heye lê li dewletê de azadî çêdibe. Lê ew azadî çawa dê çêbûn? Wekî mînak dewlet neçar e çivat mecbûr bike, neçar bike ku ber bi awayî sîstema perwerdeya modern biçe. Mirvên modern li çivatê de berhem bîne, hoşmendiya wan wisa bê baranîn dirûst bûn ku ew miriv dikarin li çivatê de fonksiyona wan Karên karkirdina wan li civatê de kareke modern e, bi aliyek li xwarên civatê ta ser ve dikarin dewlet wekî xwe bibînin civateke modern demokrasî bunyad binin ta ku bikarbin hemû hemû kesên ku li nav civatê dan bi awayekî de bi bêne parastin. Li heman cihê de Hegel dibêje bu hebûna dewletê bi taybet li nadewletbûnê çêtir e. Çima li nadewletbûnê çêtir e? Çûn eger dewlet. Tune be, her tem mirvên zengîn, bi taybet aristokrat û baron li civatê de dikarin hemû zor û zordariya xwe li ser civatê, li ser mirvên xwarê yanê xwarê ku civatê de bisepînin, ew mirvî jî mirvên xwarê civatê çun derfeta wan çênebûye bixwînin, berz bibin bona ser ve û deselateke dewletî jî nîye wan baron û aristokratan kontrol bike, lewma jî mirvên civatê civatê yê xwarê civatê her tem paşketî dimênin, li paşewe dibînin, nikarin xwe çê bikin, nikarin fonksiyona wan, karkirdina wan li civatê de karkirdineke modern be, karkirdineke bîrokratî be, karkirdinek be profîsor be, heya niha heta serokî welatê jî biçe. Lewma jî li nebûna dewletê de deselatê çîneke biçûka baron û aristokrat çêdibe, tîran tayraniya xwe, sitemkariya xwe li ser sercemî civatê çêdike. Lewma jî hebûna dewleteke modern bi hebûna destûreke demokratîk dikare her tim xizmet bi civatê xwarê bike, wan civatan jî kesên xwarên civatê neçar bike berz bibin bona ser ve. Dewletbûn rê li ber demokratîzebûna civakê vedike. Qasim fehm kir? Wisa dibêjin. Fehm kir, bi taybet li nirîna Hegelê de, ne mer, yanî meric nîne li nirîna hemû. Li gor Hegel dibêjin. Li vir tiştek hat bîra min, an niha dema tu peyivî bi rastî hat bîra min. Em ew Hegel ew fehmek wî dîrokê heye ku dîrokê pir bi dewletbûnê girê dide. Yani li gor wî dewlet civakên bê dewlet bê dîrok in jî. Civakek bê dewlet be dûr di pêşketin tune ye. O yani hêjayekî dîrokê tiştekî ku hêjayê qalkirinê nekirine. O niha te jî got dewlet bi her awayî ji bi dewletbûnê baştir e ji ber ku rê li ber demokratîzebûna wê civakê vedike. Nerîneke tu tiştekî baş got lê Hegel yek tişt heye yanî tiştekê ew ne tewaw rast e çun mirvên bêdewlet bên bêdîrok in çun wekî mînak cihû li dîrokê de heya serdemê Hegel jî dewleta wan tune bû lê Hegel mirvên cihû wekî bêdîrok nabîne. Dewleta wan jî tune. Çun Piçeke me cuda ye. Yani bawer dikim mesela cihû em bêjin wek ji me kabîleyên Afrîkayê mesela cudatir e. Ew rewşa wan tiştekî cuda ye. La hinek nerînên rasîstiya Hegelê li ser Efrîkayê hene. Em dikarin ew tiştî carekî din rave bikin. Lê tiştî herî baş ew e ku mod dewlet Hegel ji bîr nake ku dewlet tişteke modern e. Tiştek nîye li borî hebû be. Çun heke em dîroka mirvatî bixwînin li hîç xalek li hîç pinteka dîroka mirvatî de heya ku çêbûna dewleta modern demokrasî tune bû. Demokratîzebûna civatê tune bûye. Ya an jî demokratîzebûna cemawerên civatê tune bûye. Baş nîye? Yani demokratîzebûn legel hebûna dewletê çêdibe. Em eger lê binêrin Li Almanya de çima demokratîzebûn direng çêdibe li hember dewletên din? Wekî mînak li eger em di Alman çun Hegel li Almanê jiyaye em Alman li gel sê dewletan berhev bikin. Fransa, Brîtanya, Amerîka. Wan dewlet hebûn borî ku Alman çi bi demokrasî li wan dewletan hebû. Çun dewleta xwe çêkiribû, sîstem çêkiribûn, destûr çêkiribûn û Her tişt sîstematîze dibe, peywendî tak û dewlet û civat bi corekî din mirvên civatê çêdibe. Miriv êdî neçar dibe bi rastî xwe wekî xawen xwedê xwedê civatê bibîne û bibêje mafa min jî lew civatî de heye ez bixwînim le mirveke kedkar an le mirveke nexwende berz bibim bibime mirov mirveke profîsor an jî siyasetvan bona ku ez deselatî dewletê bigirim. Heke em bibînin legel dirûstbûna dewleta modêrn mirvên din li civatê Berz dibin, serokatiya dewletê degirin. Lê li borî dewlet çêbibe, serokatiya civatê her tim bi awayekî mîratî bûye, li di malbatê hatine. Ew yek. Lê Elman çima direng dibête dewleteke demokrat? Çun Elman li Ewropayê de, di welatê Elman, li Ewropayê dewletê herî direng e ku dewletê xwe, welatê herî direng dewletê xwe çêkiriye. Û lewma jî çemkek heye, têgehek heye piştî nazîzmê hat çêbûn li Elmanê, dibêjin, Çima nazîzm hat hate deselatê li Almanya Hîtler bi tew xilas bike me êdî pirsê xwe ji bîr neke ew tişt zêde giring e û peyvek çêkirine û bi hezaran pirtûk li ser wê tiştê jî fîlozofên mezin nivîsîne dibêje Alman neteweyeke direngwextbû direng hat çêbû wekî netewe wekî dewlet. Bi almanî heke ke xelk bixwazin bixwênin bi dibêjin verspätete Nation. Ew direngbûna dewletbûna Almanê, netewebûna Almanê derfetek bû ku Hitler bi deselat bigire. Lê Em dibêjin em bi li Fransayê demrê li Îmrî Kî pêşev ez dibêjim ji bo min re belav nebe em Almanya dîn aliya kî em vegerin ser Hegel dîsa. Hegel mesela neteperwerî de çi dibêjî? Yani eger ji bo wî dewletbûn tiştekî muhîm be, bawer dikim niha derbarê neteperweriyê de jî tiştek tiştine gotine. Ya di li ber ronahiya van gotinê wî em neteperweriyê dikarin çawa şîrove bikin? Hegel derheqa neteweperweriyê şit gotiye bi rastî. Lê Hegel ne nasyonalîst e bi awayekî fîlozofên din ên Almanî. Çun Hegel, nirîna Hegel bona netewebûnê, helbet Hegel dibêje netewe hebûneke pêkveyî bi hev re geşt, çi dibêjin geşt, yanî geşteke odîseyî ye li civatê de li Pointeke sifir diçe ta ku li dewletê de tekmîl dibe, komplekt dibe, kom yanî komplet dibe li Temam dewletê de, dibe. tew dibe, Temam. temam dibe li dewletê Encam de. dibe. Ew berencam dige. Ew netewe bi hev re dimeşin. Mhm. Li her cihekî li ew netewe bi hev re nemeşîn, bi hev re neçûn ber be dewletbûnê, ber be netewebûnê, li vê derê de pirsgirî çêdibe. Dibe ku ew çivat ber bibe, berew xwarê ber bibe. Mhm. Çivatê Elman Wekî mînak, çûn Hegel pêşbînî wî tiştekî wisa kiriye, Civatê Elman bi hev re neçû bo Naserê, bi hev re nemeşî. Lewma jî civatê Elman wekî netewebûn zêde direng hat, wekî dewletbûn jî zêde direng hat, wekî katastrof û karesat jî dewletê herî serekî bû li Ewropa ke du şerê cîhanî çêkirin li dinyayê de ne û Hîtler jî çêkirin. Her kes jî dizane Hîtler çi kiriye li dîrokê de, êdî ne hewceyê em derheqa vê mijarê xeber din. Lewma jî hebûna netewe, meşîna netewe bi hev re garantiyê bona hebûna dewleteke modern û li ser binemayeke, li ser binaxeyeke demokratî jî. Lê heke netewe li hev li hev rû yanî çi bû, parve bû, tevlîhev bû, bi hev re nemeşî, tirs li ser wê netewê çêdibe û ew netewe jî amade dibe ku bi rastî yanî agresîv be, tundûtîj jî bibe. Û Lewma jî ew meşîn bi hev re zêde girîng e, hoşmendiya meşîn bi hev re. Sedsala nozdemîn de bi giştî li Ewropayê mirov dikare çi bêje derbarê neteperweriyê de? Yani fikreke çawa bû bi giştî? Serdemê ku ku Hegel dijiya serdema netewebûnê bû, serdema nasyonalîzm û dewletbûnê bû. Bi taybetî jî Hegel li serdemekî de pirtûkê xwe dinivîse ku Napolyon dê Elmanê dagîr dike. Belê. Pirtûka herî benav û dengî ku min navê wî anî, Phänomenologie Ruh, li salê 1806 de nivîse û nikare bi rastî axîr yanî dawîn hevokî pirtûkê binivîse çûn Napolyon dê nav bajara wî yena û niçare helbê xwe veşêre û pirtûk jî be kesekî din de bibêje binêre bişîne şarê bajara Norm Bamberg. Napolyon dixwast Ewropayeke universal çêke. Êdî netewebûn çûye. Ne şorişa Feransî ne. Lê dema ku Napolyon dibe împerator êdî Feransîbûnê dubare zîndû dike ne universalîzm, êdî Ewropayê jî dubare ber bi netewebûnê vedegerin. Lew serûbendê de, lew zemanî de êdî lew demê de nasyonalîzma Elmanî hêdî hêdî çêdibe. Û wekî wekî reaksiyonek, wekî kardaneweyek beramber be, kardaneweyek beramber be li hember be nas dagîrkariya Napolyonê li Almanê, lê bîrmendên cûde cûde çêdibin li wê Mirov hizirvanê dikare bêje te got li dijî dagirkeriyê ew dem wê demê mirov dikare neteperwerê fikreke pêş pêşverû bibîne. Li lew serdemî de, lew demî de netewebûn çawa bû? Têgehiştineke modern û pêşketîxwaz bû. Çima pêşketîxwaz bû? Çûn têgehiştina civatên borî her dem têgehiştineke aristokratî bû bona dîrokê. Wate têgehiştina aristokra, aristokrat jî xwe wekî regezeke balatir, sertir, mezintir didît, wekî regez, wekî reis. Wate tê min wekî min li pirtûka xwe de nivîsiye têgehiştinî regezî bo mêjû. Têgehiştina regezî bona dîrok e. Lê neteve bike dema ku neteve dê çêdibe, têgehiştina regezî êdî demire. Îca niha tiştek tune ye yanî kemek, elîtek li ser ve wekî regezeke bala hilbijartî xwe bibîne. Hemû civatê manîpûle, kontrol bika, bihêne bin desthilata xwe. Mirvekî xwarê civatê legel mirvekî servê çixwatê li nav têgehê netewe wekî hev hevdu dibînin. Civat wekî yeksan hevdu dibînin. Lewma jî kesekî wekû bîrmendî herî, hizirvanî herî benavûdengî wê serdemê, Pirtûkek denivîse bi navê Arthur du Gobineau û helbet Hîtler wî wekî mamostayê xwe jî dibîne. Na çi pirtûkê wî ew qasî li ser rasîstên dinyayê bi bandor bû. Pirtûka wî bi navî ew e Binemakanî ez nizanim çawa bi kirmancî bêjim prensîpekanî nayeksanî regezî mirvatî yanî mirvatî li regezî xwe de nayeksan e, nikare aristokratek legel çivat de yeksan be. Ew debête manîfestoya mirvên şovenîst li çivatî Ewropayî de lê netewe bû, lewma jî Arthur du Gobineau dibêje netewe têgeheke qirêj e. Çûn aristokratek û mirvekî xwarî çivatê wekî hev dibîne. Lê em dibe vegerîn bona têgihîştina aristokratî bona regez, bona dîrokê çûn aristokratî ji xwe bi sirûşta xwe, bi xwezaya xwe, bi dîroka xwe, bi mîrata xwe mirvekî balatir e. Û hişmendiya wî jî balatir e. Ew dikare muzîk berhem bêne û dikare edebiyat û wêje çêka, ew dikare ziman çêka, ew dikare fîlozofî jî çêka. Lê mirvên xwarê komelga netewe wan fêr kirî wan jî mirv in. Lê li rastî de regez dibêje hemû kes ne mirv e. Lê pêşe em dizanin yanî kesê ku li dijî firenê teperwerê derdikevin ne tenê aristokrat in an êk aristokrasiyê diparêzin. Wê demê çepgir jî, sosyalîst jî An Marksîst jî li dijî neteperweriyê derdikevin. Ew tiştekî zêde zêde bi bandor e. Min chaptera beşa yekî pertûka xwe wisa danaye. Çima gelo çep nabê têgey netewe feramoş bika, ji bîr bika. Min dîrokî wê tiştê berhe dubare xwendiye çima di henek tişt heye çepger ku konteksta yan çi dibêjin siyaqî dîrokî wê tiştê konteksta dîrokî wê tiştê ji bîr dike û lewma jî ji bîr dike henek têgehan bi kar dîne ku bi rastî bi aliyê rasîstan hatiye bikaranîn. Lê ji bîr dike ku ew çûn konteksta dîrokî ji bîr kiriye. Venagere bo navê kontekstê dîrokî ew bi aliyekî de lê li sedey 19 sedsala nozdeh. Tu dikarî piçekî behsa têkiliya Marksîstan, Marksîstên wê demê û neteperweriyê bike. Tu piçekî behsa wê bike. Belê, ez niha bibêjim. Marksîst zêdetir li hember neteveperwerî piştî cengî duwemî cîhanî zêdetir yanî tundûtîj dibin, krîtîk rexne zêdetir dikin. Lê li sedey 19 ne wisa bû, sedsala 19. Marksîst corekî din li neteveperwerî û li neteweyên bindest lê dinêrin. Kesekî wekî mînak manîfestoya Marksîzmê Karl Marx. Karl Marx dibêje rizgariya neteweyî ya Îrlendiyan û Polendiyan tişteke dujminatî legel xebata çînatî çênake. Heke neteweyek bindest be, xebat bo serdestbûna xwe bike ew jî beşeke li xebata çînatî. Ço ew netewe wekî hem bi hev re hatiye bindestbûn, bi hev re hatiye koylebûn, lewma jî em nikarin li civatê serdest de bibêjin xebatê çînatî xebateke îkonomîk e lê li bindestî de ew jî dibe îkonomîk be. Na, li xebata bindestî de mirvên bindest xebata wan dibe polîtîk be, siyasî be û pirsa xak be, pirsa niştîman be, rizgariya niştîman be. Lewma jî dema ku nameyek bo Friedrich Engels hevalê xwe dişîne, Piştî ku sê sosyalîstê îrlendî dên îdamkirin, dên kuştin û ew bo bo Îrlendayê, bo serbixwebûna Îrlendayê xebat dikirin, li gel du li Rûsya jî bi aliyê Rûsan du kesên katolîkî polendî dên kuştin, çûn bo serbixwebûna Polendayê dixebtin. Marks dibêje bi Engels dibêje niha li mala me de, li mala me de Xaçî reş ew tiştên krîstan ne xaç renga wî reş e legel qirdêle çi dibêjin qirdêley sewz kesk ew raybon ba îngilîzî wisa dibêjin nizanim kirmancî qirdêle çi dibe soranî dibêjin qirdêle a qirdêley sewz niha sîmbûla mala me ye nîşaneya mala me ye qirdêley sewz sîmbûla tevgera nasyonalîzma Polenda Îrlendayê bû xaçî reş jî sîmbûla nasyonalîzma krîstên Tevgera Azadî ya Krîstên Neteweyî yên Polendayê bû. Marks wisa dibêje, Engels, pirsekî din zêde giring e ew tiştî bibêjim, li salê 1895 li nameyek de li bo hevalê xwe August Bebel ku Partiya Marksîsta Almanyê çêkiriye. Dibe August Bebel li Engelsê Friedrich Engels dipirse heke Rûsya êrişî ser me bike em wekî Elman helwêsta me çawa ye? Engels jî dibêje okey tu pirsîye helwêsta me yan komûnîstên Elmanî çi dibe dema ku Rûsya êrişê ser me bike em wekî komûnîsta Elmanî welatê Elmanê diparêzin. Ew hevalên Marks ew tişt dibêje yanî têkeliya Marksîstên sedeyê 19 legel netewebûnê de tiştekî cuda bû lê helbet li dervey problem û pirsgerî jî nebû zêde problematîk jî ye çûn bîrmendê din jî hene wekî Rosa Luxemburg wekî Kautsky dijî Belê. Gava de ji te got piştî şerê duyemîn helwesta Marksîstan zêde guherî li hemberî neteperweriyê. Ew çawa bû? Ew guherin çawa çêbû? Çawa çêbû? Çun hem ravekirina cengî duwem ya cîhanî ew bû ku ew şerî cengî nasyonalîstên dinyayê ye. Û Ewropa hat şewtandin, ew 6 milyon cihû hat hatin kuştin, 100 milyon mirvên din jî bûn qurbanî. Her miriv dixwazî yanê ser serweriya neteweyî ya xwe çê bike. Lê bi awayekî de serweriya kapîtalîst ya neteweyî ya xwe çike ya çînên elît. Yanî heke miriv biçe pirtûkên cem Hîtler kesên siyasetmedar û sermayedarên cem Hîtlerî bixwêne hemû elît bûn li civatî de. Lê ne ew kesên bi rastî nasyonalîst bûn lê Elîtên mezin jî bûn. Lê pirsgerî herî mezin ew e. Çepger rast digotin piştî şera dûya cîhanî ku nasyonalîzm bû bi wekî karesatek, wekî disaster, wekî katastrofek bona Ewropayê. Lê pirsgeriya çepgeriyan ew bû ku ew nerîna xwe şandin dervey Ewropayê. Li kontekstê hemû dinyayê jî wisa xuya dibû ku dibê bi awayî nerînê Ewropayê bê dîtin. Her neteweyek niha wisa bû tenanet neteweyê nasyonalîzma neteweyên bindest jî hede bin Hîtler. Yanî ew wisa lê em bi hîç awayekî nebe bi hîç awayekî piştgîriya xwe bideyne hîç tevgereke nasyonalîst heke ew tevgera nasyonalîst nasyonalîzma bindest jî be neteweyên bindest jî be çûn li em li dîrokê dîtiye Alman bindest bûn nasyonalîzma wan çêbû nasyonalîzma wan Hîtler hat û lewma jî ew dikirê li Kurdistanê jî ew tişt çêbibe lê ew nerîn şaş bû lê kesên ku wê tiştî bikar anîn zêdetir kopî kirin li welatên xwe, çepgerên welatên Îran û Tirkiye û welatên Sûriye û Iraqê bûn, çûn pirsgeriya neteweyî wan hebû, pirsgeriyê Kurdistan li bin desta wan da bû, bona wan zêde hêsa bû her roj ew tiştî rave bikin nasyonalîzm yeksan e bi nazîzm, bi faşîzm, em ew tişt dîtiye, bila em bi hev re civateke bêçîn çêbikin, komûnîzm ava bikin, Çûn serdema netewebûnê êdî ser çûye, serdema nasyonalîzmê jî em dîtiye li dîrokê de. Ew te Ewropayî ji li me baştir dizanin û wan tiştên xwe rexne dikin, tu hûn lê binêrin. Lewma jî em dibe carekî din ew tiştên katastrofên li Ewropayê hat çêbûn, em li Rojhilata Navîn ew tişt çênekin, em civateke baştir çêkin. Helbet em bibîn dija împeryalîzmê jî. Niha împeryalîzm dixwaze nasyonalîzm li civata Rojhilata Navîn dubare zîndû bike bona ku ew şerê ku li Ewropayê çêbû li Rojhilata Navîn jî çêbibe. Bila em ew tiştî nekin çûn nasyonalîzm em dîtiye. Ezmûn û tecrebeyên nasyonalîzm em dîtiye û derencam û serencama nasyonalîzmê em dîtiye. Lê ew tişteke trîk bû, fêlek bû. Dihat bikirin bona ku xwesta neteweyiyên mirvên bindest bê şewtandin û bi rastî jî ez bawer im eg heke ez ê hêvî dikim ez ne şaş bim Îsmaîl Bêşikçî gotiye hêvî dikim ez ne şaş bim lê nayê bîra min ku çepgerên Tirk Kurdan wekî hembal dibînin wekî xizmetkar dibînin bona demokratîzekirina civata xwe ew tişt bona dest bi kar dînin li Îranê jî heman tişt e li serdema şorişa Jîna jî de heman tişt bû em nabê derheqa dewletbûnê netewebûnê şovînist Îran ji xwe dewleteke şovînist e nasyonalîst e em dixwazin ew tiştî çêkin heke Kurd jî tiştekî wekî Îranê çêkin mela melayê wekî Îranê bên ser deselatê dibê Mesûd Barzanî jî wekî wekî Xameneyî bê lewma jî em bi hev re Îranê demokratîze bikin. Ew fikra hemalbûnê ne bi rastî ne aîdê Îsmaîl Beşîk ez wê serrast bikim. Ez şaş bûm got min nizanibû. Belê ew ne aîdî wî ye ew fikra hemalbûnê ew pêşî Mücahit Bilimci ew teorize kir û kir rojevê. Yani berî wî jî belkî hebû lê herî zêde bi Mücahit Bilimci hat naskirin û ket rojeva Kurdên Bakurê Kurdistanê. Pêşew ez dixwazim. Fanon jî bipirsim yan çi têkiliya Hegel û Fanon heye? Ji ber ser berga kitêba te Hegel jî heye Fanon jî heye. Têkiliya Hegel û Fanon çi ye gelo? Têkiliya Hegel û Fanon. Ji xwe Fanon zêde li bin bandora Hegelê de ye. Zêde heta pirtûka xwe jî pestê reş maskên spî nizam kirmancî tu çawa wergerandiye. Belê belê. Li vê derê de yek beş heye chapterek heye Hegel kopî kiriye. Hani û yanî ji xwe jî dibêje mamosteya min Hegel e. Yani ji xwe dibêje Fanon zêde li bin bandora Hegelê de. Çun ew tiştên ku Hegel gotiye li navbera mirvên kolonyalîst û mirvên kolonîzebû jî de heye. Mirvên metînger û mirvên metînkraw jî de hene. Û ew bi taybet ew tiştî ku nasîne li hember çi dibêjin yani çi Ew diyalektîka efendî û xizmetkar. Bele. Ew jî ew du tişt li Hegel digire. Min lê min çi kiriye? Ravekirina Fanon û Hegelê min wekî xwe li ser reşikan û li ser spîpêstan neaniye, li ser mirvên reş û mirvên spîpêst, mirvên Efrîqa û mirvên çi min Fanon û Hegel haniye li Kurdistanê wisa heke bi zimanekî din bibêjim min kincê kurdî ji ber wan kiriye. Na ji ber behsa wê bike ji kerema xwe. Min çi bikim Fanon û Hegel bi zimanê kurdî bên li gel mirvên kurd xeber den. Çiwa bikim çiwa bikim wekî mînak têkeliya Min ez naxwazim çûn zeman difikirim ditirsim zeman zêde bixwaze fanûn rave nekem li vir lê mirov bawerim her mirovên me fanûn nas bikin lê fanûn derheqa wekî mîna yek derheqa ziman xeber dide ziman zimanên mirovên bindest zimanên mirovên serdest û derheqa jinên mirovên bindest kolonîzekraw an jin jinên rengî mêrên spîpêz. Derheqa mêrên reşik an jî reş efrîqî li gel jineke spî. Lew ew têkelî bi awayekî psîşologîk, bi awayekî derûnnasî, bi awayekî saykolojî çawa çêdibe li civatê de. Ez yek bi yek wan rave bikim. Ziman. Fanon dibêje Bandora zimanên wekî mînak Fransî li ser zimanên Krîola li Efrîqayê de bi awayekî ye ku tu her tiştek ku li zimanê Fransî bê ravekirin ew tişteke ji xwe fîlozofîk e, ji xwe bala ye, ji xwe zimanên huner û kultûr û ravê ye lê ew zimanên mirvên bindest naye baskirin. Dema ku mirv jî bi awayekî zimanî Biçûk kira ew min hoşmendiya wê jî dê dagîr kirin. Nimûneyek mînakek deyêne dibêje çend hevalên Efrîqî li Parîs in, yek ji wan dixwaze derheqa fîlozofî li zanîngehê Parîsê tiştek binivîse, hevalên reş hevalên ew dixwaze helbet bi Fransî binivîse nivîsa xwe, lê hevalên xwe hevalên Efrîqayî xwe bi Fransî ew tiştî be wî nabêjin, Lê be Kriyole be wî dibêjin, dibêjin lê ew tiştî tu dixwazî bikey, ew tişt ya ne mirvên me ye mirvên reş, ew ya mirvên spîpêsten Fransî ye. Çûn zimana wan zimanek e. Helbet tu dixwazî bi Fransî binivîsî lê niha jî çûn zimanî ne ya te ye û zimana te Kriyole ye lewma jî tu nikarî biçî nav kûrayiya wê tiştê. Em werin ser Kurdistanê pêşrev. Li Kurdistanê heman tişt li jîngê Kurdistanê jî dê diçe. Wekî mînak em hem her roj dibêjin nivîskarên Kurd bi awayekî de ne ewqasî dikarin bifikirin wekî nivîskarên Tirk û Îranî û Erebî. Zimanê Kurdî ne li astekî de ye ku bikaribe fîlozofî bi zimanê Kurdî bê nivîsîn, zanist bê bi zimanê Kurdî bê nivîsîn. Saykolojî bê binivîsîn. Tu nikarî derheqa Hegel xeber dayî, derheqa Sigmund Freud, derheqa Emmanuel Kant, Walter Benjamin, fîlozofiyên wisa. Lê tu heke biçî biperî bona Tirkî vegere yanî Tirkî an jî Farsî ew ziman ji xwe re li navê xwe re yanî ji xwe re li navê de kûrayiya wan bona fîlozofî hatiye çêbûn. Lewma jî Heke tu li kurdî de bimînî, hoşmendiya te jî li bin dimîne. Heke tu bixwazî biçî ser ve, dibê zimanê kurdî firamoş bikî. Çûn zimanê kurdî deselata zimanê kurdî ne ew ziman e ku bikaribe kûrayiya em li cem Hegel bimînin. Kûrayiya fîlozofiya Hegelê rave bika li civatê de. Ew peyv û têgehên ku Hegel bikar aniye bi zimanê kurdî nayê weşan. Lewma jî tu hêdî hêdî zimanê xwe firamoş dikî, carekî din diçî bin bandora zimana farsî. Lewma jî Tu êdî. Ew tişt bi awayekî saykolojî bona xwe werdegerînî, êdî tu hêrişî bi awayekî saykolojî êrişî ser zimana kurdî dikey. Tu dema ku li civatê de mirvên dibînî bi kurdî dên nivîsin, wan tiştan her dem bi guhê wan de dikişînî. Tu dizanî karê te zêde bêberhem e. Tu bi kurdî dinivîsî kes naxwîne. Tu bi kurdî dinivîsî hîç cîhan nas nake. Tu bi kurdî dinivîsî mirvên te jî êrişî ser te dikin. Tu bi kurdî dinivîsî de kes heke tu nas bikin ew jî dijayetiya te dikin. Û wan jî mînakên yanî konkrît deyênin, mînakên zindî li civatê de deyênin. Çun em wan tiştan her roj dibînin li cem xwe dibêjin a tu dibînî tu pertûk jî nivîşe êrişê ser te dikin. Lê heke tu bi farsî ew karî bikî tu bi farsî zêdetir 90 milyon meriv hen bi farsî xeber didin. Lewma jî zêdetir dê naskirin, tu zêdetir dê hezkirin, li Îranê jî têyî dawetkirin, mirvên zêdetir jî didin. Hêdî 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 ew tişt bi awayekî saykolojî debête riqbûn, hêrsbûn li zimana xwe. Êdî tu hêdî hêdî ew ziman firamoş dike. Ew tiştên ew yek e. Tiştên du wekî mînak mînakên min girîmaneyî nek mînakê rasteqîne lê ew mînak li civatê de hene. Lê min wekî mînakeke girîmaneyî dînim. Jineke kurd dema ku dixwaze li gel mêreke faris jiyanê hevpar pêk bihîne, ne li gel kurdek. Ew lew tiştî naye ku mêrên faris ji xwe dewlemend e zengîn e pareya wî heye an jî li restorantê kê parê xarinê dide. Ne ew tişt e bi rastî bi tenê lê ez ew li tiştekî din dê, li saykolojiyeke din dê. Çu li civatê de her tem mirvên serdest mezintir dên Xuyabûn mirvên serdest zêdetir tên rêzgirtin, dema ku jineke kurd li civata kurdî de, li civata Kurdistanê de nîşan bide ku ligel mêreke faris zewiciye, jiyanê hevpar pêk aniye, wisa bi awayekî psîkolojî xwe pîşan dide ew ji komendiya dewletbûna mirvî faris werdigêrenê bo ser xwe, nîşanê civatê xwe de dibêje ew tîşka ji komendiya mirvê serdest niha li cem min jî heye, ez dikarim ji ser we jî serdest bibim û Ew tişt lewê lew lew tiştî de yanî tişteke ne tenê helbet ekonomî jî ye bi Lê rastî ji bo abûrî mêrê Kurd, mêrê Kurd, mêrê Kurd û jina Faris an Tirk. A mêrê Kurd hinek pirs hinek cudatir e. Zêdetir mêrên Kurd zêdetir wekî le le hêrsbûnê de. Ew qasî wekî mêr hatiye bindestbûn çun Em em dizanin li civatê jî de êdî maskulînîtê, mêrsalarî heye, lê mêrên bindest, mêrên civatên bindest du car carek bi awayî dewletê hatiye bindest, ji xwe nikare yanî bi hêsayekî bi hêsa ji xwe serdest be li civatê de, lê dibîne çun ser mêrekî din heye ew jî serdest e, neçare mêrên kurd bindest bimîne. Lewma jî legel jinên kurd herduk bindest in debin yeksan. Bona ku lew yeksanî legel jin hinek dûr bikeve, mêrbûna xwe biparêze bi awayekî de dixwaze têkelî legel jineke faris çêke. Ew têkelbûn jî bi du alî de ye. Yek ji aliyan ew e ku serdestbûnê li jinê faris dibîne, li jinên kurd zêdetir serdesttir dibîne, bi awayekî din li hêrsbûnê de, li seksîzm û li hêrsbûnê jî de, çun wisa dibîne heke legel jineke faris seks bike, toley bindestbûna xwe dike li li kesê. Ew yekê awayekî saykolojîk e, yani Kirim ya bi rastî qasî ku ez dibînim yani dema mêrekî Kurd jineke Tirk ez ji bo Tirk ji ber ku em Tirkiyê ne ji bo Tirk bêjim dema mêrekî Kurd jineke Tirk dizewicê an têkiliyek wan a evîndarî çêdibe ew statuya xwe wek bilindbûyî dibîne. O an ji bo wî ji bo wî şerefek e ji bo wî şerefek ku ji aliyê jineke serdest aidî neteweya serdest hatî ecibandin. Ew ji bo mêrekî Kurd serbilindî ye. Ya dixwazim vê mesela jin û mêra pir zêde dirêj nekin. Dirêj neke lê min ew tiştî got bo na ku rast bikim, xwe serrast bikim yanî çun dizane jinên Fars ez li Îranê dimînim na ne em Tirkiye lê li Îranê dizane jinên Fars ji xwe otomatîk serdest e. Ew şerefmendbûnê, şikomendbûnê li jinê faris digirî dema ku jinek destê jinekî faris digirê dihênê nav civata kurdan her tem nîşan dide dibêje hevjîna min li Taranê ji hatiye dinyayê. Yanî li nav hemû civatê lê heke hevjîna wê kurd be, hevjîna wî kurd be nayêne nav civa nav cem cembûn û nav înan çun hinek şerm dike okey normal e jineke kurd e lê heke jine jina wê faris be, hevjîna wê faris be her tem nîşanê civatê yê de. Çun Dema kurd be hewce nake pê ser bilind be. A jine kurd statuya mêrê kurd bilind nake. Bilind nake. Lê. Ew tişt min wekî got mînakên min zêdetir mînakên ew in grîmaneyî in. Yanî ne mînakî ew in. Dikirê ew tişt ne rast be. Yanî ew tiştek wekî tiştekî reha nabînim. Lê li piştî wê tiştê jî bi rastî em nibe nibe ew tişt jî bîr bikin. Hinek bi awayekî bindestbûnê de li cem mêrên Kurdan em dizanin li nav beşeke zêdeyî mêrên Kurdan jî de dije jinbûn çêdibe. Yanî em nibe ew karî jî feramoş bikin, ji bîr bikin. La lewma jî yanî Fam nekirim ji jinbûn çawa jinbûn çawa çêdibe? Yanî bo bo awayî çêdibe ku em dizanin çivat ku ne çivatên me neçûye nav çivateke modern, çûn dewletê xwe çênekiriye, li bin destbûnê da maye û heya niha zêdeparî helbet helbet ew tişt dibêjim dibêjim tevgera yeksanî xwazî li Rojhilata Navî Ew dibe ew xwe serrast bikim û mêrên ku li Rojhilata Navîn jî de henin, mêrên Kurdan ew qasî xebat kirine ku bi hev re yeksan li gel jinan bimeşin bona civatê, civateke azad û serbest. Tevgerên jinên Kurd li gel mêrên Kurd mînakeke teqez li Kurdistanê heye. Tu ew mînakî ne li Tirkiyê dibînî, ne li Îranê dibînî, ne welatên Erebî. Dijejinbûnê, dijejinbûn çawa çêbû? Ji jinbûn bew aweyî de çêbûye çun hemû çivatên cîhanê dije jinbûn li navbera wan de heye çun bi awayekî olî mêrbûn her tim wekî serdest xwe dibîne. Okey, Awayekî patriyarkî bawksalarî. Okey, ew bavsalarî belê ew ne aidê Kurda tenê jî ew di nav hemû cihan de bi awayekî heye. Lê ew mesela bindestû serdestiyê çawa min ew fehm nekir. Di têkiliya di nav têkiliya Faris û Tirkan re çawa ew dija jinê jinay jinbûn çêbû min ew fehm nekir. Çawa ew çêdibe? Çun bindestbûn li saykolojiya bindestbûnê de meriv her tim bi awayekî dê çêbûn bû bûna xwe çêdike li bûna wî dê çêkirin li nav civatê de ku derfeta wî bi hîç awayekî çênabe, bi hîç awayek derfet bona wî çênabe ku xwe wekî mirveke yeksan bibîne, wekî mirvek ku cîhanbîniya wî berhev berfire bibe. Lewma jî de li nav ew çwarçêwe û zincîrên ku bi serdemî fiyodalîzmê li serdemî koylatî de heya ku îro man zêdetir dibin û serdestî jî her dem wan tiştên barbarî her tiştên wekî paşketî dubare li nav civatên dagîrkira dubare berhem dîne û li nav civatek jî de ku derfeta wî çênebûye bona civateke modern biçe hêsatir wekî xorak wan tiştan dikare werbigire. Lewma jî em dibînin Civat ku heya niha nebû bi awayekî azadî, azadîkî baş neçûye pêş ve, dibînin hêzên koneparêz, reactionary, her tim dikarin çêbibin. Lê dîsa jî, dîsa jî ew tişt dibêjim, bindestî bona kurdan saykolojiyek bona wan çêkiriye li zor şwênên cîhan kontekstên Kurdistanê de an jî dîrokî de hinek caran mirv agresîv dika li hember mirvê xwe, ne li hember mirvên serdest. Ew tişt e û li civatê jî de heke fonksiyona civatê fonksiyoneke mêrsalar be, ew agresîvbûn, ew tundûtîjbûn zêdetir li ser jinan çêdibe. Belê. Û heke siyaset an jî civat bi awayekî malbatî bê çêkirin, li ser xwarê malbat dê çêkirin. Ew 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 wisa yanî hayrarkiyeke, heremeke wekî pîramîdeke wisa dê xware. A lê ew tişt tu tiştekî zêde baş bû xwe ser rast bikim ew tişt ne girêdayî ye Kurdistanê bi taybet û li hinek li hinek aliyan jî da bi rastî Kurdistan li bin bindestî jî da li rewşa bêdewletî jî de bi hinek aliyên pêşketî gehiştiye ku dewletên wekî Îran û Tirkiye û welatên Erebî heya niha jî dewleta wan jî hê nikaribûn. Yanî wekî mînak heya niha li hîç Rojhilata Navîn tu nikarî tevgereke jinên wisa bihêz bibînî ku bikar bê îşet tu digot na bi kirmancî DAIŞ. DAIŞ jî yanî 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 çi bike li her du aliyên Kurdistanê her sen aliyên Kurdistanê li Îranê bo yekem car li Rojhilata Navîn li bi Rojhilata Kurdistanê 50 sal 60 salî borî bo yekem car jin çek hildigirin û dixwazin dewleta îslamî êdî bişewtînin. Kurdistanek jî Kurdistaneke azad jî çekin yanî jin xwe bi rêxistin dikin û Jin her tim xwe wek suje, subject an kirde dibîne ku rewşa xwe biguherîne. Ev di yan. Dîroka Kurdistanê de her tim mir jinan jî hewl dane ku bibin aktor kî ev 30-40 salê dawî de jin têra xwe aktorên girîng in di siyasetê de. Em werin ser kitêba te disa pêşev. Di kitêba xwe de tu çawa behsa têkiliya Kurda û Îran û Tirkiyê dike. Bêtir tu serê meselê çawa disekine? Ew tiştî ku Îran û Tirkiye li ser Kurdistanê dikin kolonyalîzm e. Lê cudayiya wê kolonyalîzmê li gel kolonyalîzma klasîk ew e, kolonyalîzma klasîk dihat hinek cih çêdikirin, hinek destkewtên xwe dianîn wekî mînak çapemenî, çap, çap, çi dibêjin, weşanxane, dezgayên modern, maşînên modern û press li gel xwe dianîn û dibistan û medrese vedikirin. Bona ku hikûmbûna xwe jî bidomînin li vê derê yan ya yan wekî mînak pasawa yan rewayetî hebûna xwe jî li vê derê dirêje pê bidin. Lê helbet ew bi awayî nayê bêjim kolonyalîzm tişteke pozîtîv e yan erênî ye na. Lê dixwazim ew tiştê bibêjim ku berhev bikim. Ez dîsa jî vedigerim bona ser Îranê. Baş e ez naçim ser Tirkiye çun zêdetir zanînê min li ser Îranê ye ne li ser Tirkiye. Kolonyalîzm li Îranê çawa dike? Yek bi awayekî Kurdistan, xaka Kurdistan bi awayî Îranê hatiye dagîrkirin. Ew dîfînosyon, pênasekirina vê tiştê de bê bê xuyabûn. Kurdistan hatiye dagîrkirin. Ew yek. Dudu, çawa Êran bi awayekî sîstematîk, bernamesaz kar kiriye Kurdistan bi bi aliyê aborî li paşewe bihêle, li piştî bihêle. Çawa çi kiriye? Yekem, xalê xalê yek ev e ku Îran her çî aborî, pîşesazî, hêzên kar an jî karkirin û fêrbûn û beremanîn centralize kiriye, benawendî kiriye. Hatiye nawendîkirin. Nawend jî li kwê derê ne, li ku derê ne? Li cihên Faris in, bajarên Faris ku Faris zorîne ne, majority in, hemû Fars in yanî wisa. Û wekî mînak li Kurdistanê tu dibînî sê derfetî karkirinê hene. Sê derfet bo karkirinê hene. Çûn ez niha divê xwe wisa bibêjim, ez nabêjim çîna kedkara Kurdistanê lê dibêjim hêza karkerên Kurdistanê. Hêza karkerên Kurdistan yan yan hêzî karkirdin min wisa bi soranî wisa danaye hêzî kar. Çi ye hêzî kar? Yanî ne kedkar e bi awayekî îdeolojîk ku li Marksîzmê de heye belkî Hêza wî heye wekî ciwan, wekî xurt ku dikare kar bike, beremanîn li civatê de çêbike. Lê dema ku çavê xwe vedike li civatekî de, hîç derfetek bona wî tune ye ku xwe pêş bixe, çima bike dibe koç bike. Ew koçbûn beşeke li kolonyalîzma îranî, koçpêkirin. Helbet hinek cuda ye li kolonyalîzma klasîk a Ewropayê. Derfeta ka lewma jî koç bi sê sedem koçbûn çêdibe. Yek. Pîşesazî li Kurdistanê bi hîç awayekî naxebite. Aborî ez dikarim bibêjim li Kurdistanê tune ye. Li Rojhilata Kurdistanê aborî kar nake. Tiştekê pare heye. Teqez fonksiyon û karkirina pare heye lê ne aborî. Aborî wekû sîstemeke birêwebirdinî civakî, birêwebirdinî bazar, birêwebirdin û organîzekirinî jiyanî tak û têkelbûnî tak û bazar bi hev re. Ew tişt li Rojhilatê Kurdistanê tune ye, bi hîç awayekî nîne. Lê pare heye. Ew pare jî çi dê li nawendê. Nawend jî kî ye? Hikûmet kom vê kontrol kiriye. Dida kê? Dida kesên ku li hikûmet da dixebtin. Ew kesên ku jî li hikûmet da dixebtin, Kesên ku dibê bi awayekî polîtîk an jî bêdeng bibin bi hîç awayekî hîr tiştek nebîjin xwe li polîtîk dabimalin, xwe bê siyaset bikin yanî li siyasî bixirên, dîpolîtîsîze bikin ew an jî bibin caşî dewletî. Ew derfetek e. Derfeta du ew e ku em min got ku hemû aborî li Taranê, li Simnan, li Îsfahan, li Şîraz centralize bûye, sentralîze bûye yan jî benawendî bûye, ewan jî hemû Fars in. Miriv dema ku bi awayekî îkonomî koç dike bona wan çivatan, ji xwe xwe bi xwe wekî mirivên di second class, nimre du dê pênase kirin. Çûn mirivên serdest li di cem wan li vê derê, ew in ku deselata aborî li destî wan da, deselata siyasî jî Li borî de li dewletê de her li desta wan de ye, deselata kultûrû çandî jî li desta wan de ye û deselata arşîtekt û bînasazî jî li desta wan de ye û bi awayekî xwe ew di arşîtektû yan jî şarsazî, bajarsazî jî bi awayî berjewendiya xwe çêkirin. Êdî kedkarên ku hêzên karên ku koç kirine li perawêzê civatê de dimînin. Ew dimînin her tim li perawêzê civa êdî rasîzm li vê derê dest pê dike. Ew mirvan wekî qerec, wekî koçber dibînin, wekî mirvên nexwênde dibînin ke teqez dên kar dikin, teqez dên pare dikin û hinek caran jî wekî miriv yanî wisa di tirs jî li tirs jî li ser wan çê dikin. Ew miriv dê dikare di ber ku rojek bê min zarokên me bidize bi rastî, bi rojek bê di ber ku êrişî ser mala me bike. Ew awayê de he zanînên yan nerînên hoşmendiyên rasîstî jî êdî hêdî hêdî çêdibe. Derfeta sê ya karkirdin li Êranê çi ye? Ew jî kolberî ye. Ez bawer im hûn kolberî bihîstiye. Kolberî ew tişt e yanî hem her kes dizane kolberî çi ye. Li nav li ser sinûra Başûr û Rojhelat mirvên ku xwendine yanî mirvên ku hatine kuştin kolber in. Ez wisa bo bo Kurdên Bakur bibêjim an jî Rojava, zêde pariya wan Kurdên ku kolberî dikin mirvê xwendine. Zanîngeh qedandine, mastera xwe qedandine, doktoraya xwe jî qedandine lê nikarin kar bikin. Û hinek ji wan jî bi rastî şikomendiya wan jî wisa ye nixwazin li gel dewletê jî kar bikin. An jî li malbata wan kesek li malbata wan pêşmerge bûye êdî bi hîç awayekî derfeta karbûna karkirina wî çênabe. Çi wekî kedkar li Taran û Îsfahan û wisa çi wekî karmenda dewletê jî çênabe. Çiko li malbatek de ke kesek pêşmerge bûbe dijî hikûmetê wê êdî heya jiyana xwe tu pêşmerge jî nebî êdî jiyana te êdî temam çû. Ew kesî ku dibe kolber her serbazekî îranî ferman be wî heya kolber bikuje dema ku kolber dibîne. Çun niha yek tişt bibêjim Ew Şîrîn Ubadî heye Îranî ku xelatî aştiya Nobel digirê. Li serdema şorişa jînê ew keseke li xelatî aştî Nobel digirê wisa bibêjim yanî xwe jî wekî dujmina Îranê dibîne ne. Çiwa li şorişa jînayê li hevpeyvînek li televîzyona BBC Farsî çawa çi dibêje Şîrîn Ubadî? Dibêje Heke polîsek li Taranê hat cem xwepîşanderek bixwaze xwepîşanderî lêxe, xwepîşander dikare ji xwe bergirî bike. Ew jî êrişî ser polîs bike lê ne be çek, be sîlah, belkî polîs eger dar li destê wî de hebe, xwepîşanderên kesek ku narazatî jî dike li ser sûkan dikare bi dar êrişî ser polîs bike. Lê dema ku dê ser kolber, dibêje kolber neqanûnî ye, nayasayî ye çun wicûda wî, bûna wî nayasayî ye. Neqanûnî ye. Lewma jî dema ku kolberek bi aliyê serbazeke Îranî tê kuştin, ew serbaz nayê tawanbarbûn. Çun bûne kolberbûnê tawanbarbûne. Lê nabêje ew kolberbûn bi awayekî sîstema kolonyalîzma Êranî ew kolberbûnê çekiriye. Sedemê wê pişkolberbûnê jî rave nake û lê maf jî didate Îraniyan. Ew Îraniyan ku dibêje ez dija wan im, dijminatiya hikûmeta wan dikim lê maf didat wan ku kolberên Kurd li ser sinûran bikujin. Ew kesek e ku xelata aştiya Nobel jî girtiye. Kolonyalîzm li Êranê bo awayî îş dike. Kurdê Rojhilat. Bele. Ew ew xwe û Îranê û Farisa çawa pênase dikin? Yanî ew hesta Em û ew. Ew çiqa xurt e. Kurd çawa çiqasî dikare xwe ji Farisa wek neteweyeke cuda tarîf bikin veya dikin bi rastî? Ev hestên netewî çiqa xurt e li wir? Ya te? Rastî çima min zêde Nerîna xwe daye ser Îranê. Ço min ligel wan rojan ligel kesekî min hevpeyvîn hebû. Min got li zor cihan ez Tirkan baştir dibînim li Îraniyan. Çima? Çun Tirk rasterast dibêje ez dujmina te me, ez te wekî wekî Kurd, wekî bûneke serbixwe qebûl nakim. Temam. Lê Îranî ne wisa ne. Îdeolojiya Îranê îdeolojiyeke zêde zêde cuda ye, ne rastewxwe ye. Tu nikarî bi awayekî hêsa wê Îranî dibêje Îran wilateke netewe nîye. Îran ne netewe ye. Îran ji xwe wilat e. Li nav Îranê de neteweyên cuda cuda hene. Kurd heye, Faris heye, Tacîk heye, Azerî heye, Ereb heye wisa. Lê helbet bona Kurdan û bona Ereb û bena wan nabêje neteve zêdetir qewm bi kar dîne, bi zimanê farsî qewmiyet yan jî ethnicity nek nationhood, netewebûn. Û lewma jî dibêje nasyonalîzma îranî tişteke tune ye çun Îran ne netewe ye wekî Îran. Îran wilateke bona cembûna neteweyên cuda cuda, kultûr û çandên cuda cuda û li ser heman tiştê jî de. Yek tiştî yek hêlî hawbeş hêl çi dibêjin xetî hawbeş heye hêleke hawbeş heye li beyna helbet li vê derê ereb tune ereb ne qebûlkirin li vê tiştî de çun ereb wekî samî dê qebûlkirin lê hêleke aryayî heye li na li ser wê hêle aryayî kurd jî hene. Fars herî herî zêde kurdan nêzîkî xwe dibînin wisa. Kurdan nêzîkî xwe dibînin lê bi awayekî de heke em dîroka Îranê bixwînin ew rasîzmî ku li ser kurdan çêkirine rasîzmeke zêde zêde helbet tirs heye ditirsin rasterast li ser kurdan rasîzm çêkin lê çun 100 sal e antropolojiya Îranê, antropolojiya rasîzma Îranê wisa xebtiye, mirovnasiya rasîzma Îran, nejadperestiya Îranê wisa kar kiriye ku Îranî yan jî Fars ne dijmina Kurdan in. Kurd jî Aryayî ne, Îranî ne lê Îraniya nimre du. Çun zimana wan heya niha jî Kurdî ye, ziman kinca wan Kurdî ye û Farsî qebûl nekirine, asîmîle tewaw asîmîle nebûne. Lewma jî niha berberîzm an jî rasterast nabêjin berberîzm lê dibêjin hinek tiştên bi awayekî heke em têgehên antropolojî bi kar bînin ku dawî em wan tiştan jî bi cihekî din bixwînin dizanin ku dibêjin okey civata Kurdan civateke bedewî, seretayî, prîmîtîv e û mîwandost in, kinca wan kinceke namodêrn e lê zêde xweşik e, zimana wan zimaneke okey ne farsî ye lê nafarsî jî nîne yanî Farsiyeke xerab e. Xerab e lê dikarin baş jî bikin çûn Kurd mirvekin ceng şervan in û dikarin welat biparêzin Kurd dikarin yanî potensiyala wan heye bibin Îranî û lewma jî ew 100 sal ew nerîn li ser Kurdên Rojhelatê çêbûne bandoreke zêde zêde li ser Kurdên Rojhelatê kiriye ku zêde pariya Kurdên Rojhelatê xwe wekî Îranî bibînin lê Kurdî Îranî bibînin lê helbet ew tişî hatiye guherî ew ne teqez ew e çun ew projey ew projî ku dibêjin Îraniyan nêz bi Îngilîzî bi Farsî dibêjin Îran Şehrî Îranî Îran Şehrî yanî Îran Şehrî li ser li nizîkî têgehî Yûnanî hebûn city state şare dewlet bajare dewletê niha biçûk hebûn li Yûnanî kewnare ew dibêjin okey Îran tiştekî wisa ye Îran şehreke şehreke bizûrek bajareke bizûrge gewre ye mezin e lewma jî bajarên biçûk biçûk dikarin wisa wekî Yûnanê xwe bibînin û Îran şehrî şûnaseke nasnameyeke nû ye bona Îranê ku hemû mirovên wê dikarin xwe yeksan xwe li nav ew nasnameyê de bibînin. Lê em dizanin bi dirêjayiya 120 salî dewleta Îranê her Faris de desthilat bûye. Yanî Faris êdî ew xuya ye ziman Farsî ye, ala Farsî ye, nerîn Farsî ye, bi awayekî Farsan dîrok dê ravekirin û ew tu dibêjim wekî min gotiye bi Farsîkirinî dîrok Persianization of history. Em wer ser Kurda pêşe Kurd lê Kurd tawan salan Vizyona Kurda çi bû? Vizyona Kurdan wisa bû. Tawan salên borî Kurd xwe wekî beşek zêde pariya Kurd xwe wekî beşek li Îranê didîtin. Û zimana wan jî bi aliyekî zêde zimana Kurdî hêdî hêdî de şewta tevlî Farsî dibû. Anha anha vê dewra vê dewra dawî de. Li 10 sal û 15 salî borî de berastî gorîneke zêde zêde gorankariyeke zêde mezin li nav Kurdên Rojhelatê çêbûye. Ew jî bi çi awayekî çêbûye êdî hêdî hêdî Kurd êdî wisa dibîne ku xwe wekî Îranî nabîne. Borî digot ez Kurd im lê Îranî me. Lê dibêje ez Kurd im ne Îranî me Kurdistanî me. Û ew jî bi taybet li serdema şoreşa Jînayê zêdetir yanî radîkalîze bû. Heke em sloganên wan lê binêrin. Sloganên îcar min çun ez min gotiye çend sal ez hem li Îranê hem li Rojhelatê jî jiyame û rast e yanî li Başûr im lê li Rojhelatê jî bûme û têkeliya min jî bi wan bû. Min ew qasî yanî lê dinêrî çivat li 15 salî borî ne ewsa bû. Niha sloganên wan lê binêrin berhev bikin bi 15 salî borî yanî wisa bibêjî şorişeke li hoşmendiya Kurdbûnê de li Rojhelatê çêbûye. Lê heya niha jî yanî bi asteke zêde hemû çivatê negehîştiye. Lê heke mirov lê binêre çawa bibêjim. Bo yekem car li dîroka Rojhelata Kurdistanê de dibêjin dagîrkerî Îranî to bikujî jî namanî. Bi yek deng hemû mirovên çivatê wisa dibêjin. Li ser dîwarên Rojhelat niha wan rojan yanî her roj dê nivîsîn Kurdistan Kurdistan e ne Îran e. Baş e û hemû. Li ser deriyên welatê, li ser mirvên hoşmendiya mirvan hêdî hêdî berew Kurdistanê dê. Lê mixabin du tişt heye li vir de. Partiyên Kurdistanê, Rojhilata Kurdistanê, hoşmendiya wan heya niha jî hoşmendiya Îranî bûnê ye. Seda sedî partiyên Kurdistanê hoşmendiya wan Îranî ye. Miriv hen li nav partiyên Kurdistanê de, partiyên komele sê komele hene. Kes kes hen dibêjin em Kurdistanî dihizirin lê ne Îranî, lê ew kes in desthilata wan tune ye. Hizba Demokrat heye ew jî xwe wekî Îranî dibîne. Hizba Komûnîst heye her destberdara Îranîbûnê nabe. Hizba Komeleyê Şoreşgêr heye dibêje Kurdistanî im lê dîsa her Êranî me. Lê Xweşbextane, tiştê herî xweş ew e, ew hizb in, ew partî siyas, partiyên siyasî yên Kurdistanê ne. Lê çivak, çivatî medenî, çiva, çivata sivîl 100% cuda ye legel partiyên. Ew qasî çûye pêş ve, çivatê, çivatî medenî li baş û li Rojhilata Kurdistanê çû, çû pêş ve û ez dikarim wisa rave bikim heke diyagramek li cem min hebe, Partî li vir bibînim û çivat jî a li vir bibînim li hember pêşxistina hoşmendiya netewebûnê. Çun sloganên îcar dawiyên hevok bibêjim sloganên îcarên wê şorişê tişteke mirvên Kurd li Rojhilata Kurdistanê li sed salê borî de nedîtibûn. Yani tu dibêjî partiyên Kurda an siyaseta Kurda ya li Rojhilat civakê temsîl nakin. Ez nabe nabêjim civatê temsîl nakin çûn zêde beşeke zêdey civatê jî legel partiyan in. Çûn çawa bi awayekî dîrokî bi awayekî dîrokî ew partî bona Kurdistanê xebtîn yan xebat kirine. Berxwedan kirine wan partiyan. Bingehek wan heye civakê de bingehek wan heye. Civakê de hîç malbatek niye şehîdek bona wê partiyê partiyek ji wan partiyan nedabe. Têkelî têkeliyeke kûr e yanî tu nikarî be hêsa cuda bikey. Lê belê. Ha, yani rast e. Belkî mirov dikare bêje ku Lê tevlî hev e. Ew hestên netewperwer ên civakê ji partiyê wan xurttir e. Mirov dikare tişkî wisa bêje. 100% xurttir e. Okey, okey. Pir spas dikim Pêşrev. Em hêdî hêdî bernama xwe dawî bînin. Eger gotinek te hebe tu lê zêde bikê, kerem bikê, paşê em bernameyê bi dawî bînin. Gotineke min niye zêde bikim lê hêvî dikim yanî tiştên ku em gotibû îro bi hewayekî hêsa bê famkirin û hêvî dikim pirsên giring yên îro ku li ser Kurdistanê tên behskirin bi awayekî baş hem li Bakur hem li Rojhilat hem li Rojava hem li Başûr bê baskirin. Yek Hêviya min jî ew e ku bi rastî sinûrên navbera mirvên Kurdistanê ez bona partiyan xeber nadim, ez çun zimanhala partiyên Kurdistanê nînim, lê bona mirvên Kurdistanê hêvî dikim ew dîwarên neteweyî hê çêbûne êdî bên rûxandin, bên şewtandin. Silêmanî dilî mirvekî Silêmanî li Amedê lê bide, dilê mirvekî Amed li Sine lê bide, ancin li Efrînê lê bide. Ew ca, ew têkelbûn, heke ew tişt çêbû, ew hoşmendî yekbûnê çêbû, hêviya min 100% e Kurdistan jî li dahatûyeke, paşerojeke nêzî çêdibe. Gelek spas dikim Pêşrev. Bînerên hêja em spas dikin ku heta niha we li me godarî kir. Gavê xatirê we bimînin nav xêrê xweşiyê de.